Guhdarên ezîz, roja 23 meha Cotmeyê bi amadekirina Yekitiya Nivîskarên û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê û Komeleya Nûbar ya Çand û Hunerî ya li Sûriyê û bi beşdariya gelek helbestvanên Kurd bi helkeftina bîranîna koça dawî ya Seydayê Cegerxwîn careke din Festîvala Helbesta Kurdî derva li bajarê Essen ya Almanyê hat lidarxistin. Festîvala Helbestên Kurdî ji sala 1993 ve her sal di roja koçkirina Seydayê Cegerxwînê Nemir de ji aliyê helbestvanên Kurd yên Rojava ve tê organîzekirin. Rojavayê Kurdistanê roja helbesta Kurdî tê pîrozkirin û lidarxistin. Her wiha dervayê welêt Almanyayê jî tê pîrozkirin. Mehrîcan salê carekî tê lidarxistin lê ji ber sedemên cûr be cûr berdewamiya Festîvala Helbesta Kurdî li dervayê pirvate û giring e û ji bo parastina helbest û peyva Kurdî lema îsal cara bîstyamîn hate lidarxistin. Festîvala Helbesta Kurdî li derva li bajarê Essen ya Almanyayê çawa min nîdî got hejmareke helbestvan beşdar bûn û xelat jî ji gelekan hatin belavkirin. Hêjayî gotinê ye ku Komîteya Amadekarê Festîvalê ji ber ket û xebata wî ya di warê pêşxistina helbesta Kurdî û parastina çanda Kurdî de xelata îsal 2016 tesmîlî yek ji helbestvanê devrana me ya berbiçav Tengezar Marînî kir. Piştî deqeyek rêzgirtinê û xwendina sirûda netewî Ey Reqîb bernameya festîvalê dest pê kir. Endamê Komîteya Amadekariya Festîvalê axaftina destpêkê kir û Festîvala Bîstyamîn ya Helbesta Kurdî hemû helbestvanan pîroz kir. Piştî axaftinan helbestvanan berhemên xwe xwendin. Piraniya helbestan ser mijara komkujî, rewşa siyasiya Kurdan bûn, êşa hundir ya mirovan, ziman û rewşa niha ya mirovatiyê. Helbet jî bêguman bandora rewşa welêt tê de dijî heye ser hestên helbestvanan û xwendavanan. Guhdarên ezîz, çawa min we pêş de agadar kiribû, xelata îsal 2016 tesmîlî helbestvanekî berbiçav Tengezer Marînî kirin. Tengezerî Marînî nivîskar û helbestvanekî Kurd e û çarê Îlonê sala 1959 Tirbespî li başûrê Rojavayê Kurdistanê hatiye dinyayê. Du salan edebiyata erebî li Zanîngehê Helebê xwendiye. Pisporiya karmendiya medya nû, komûnîkasyon, relasyon, retorîk, derûnasiya xitaba ragiyandinê û şiroveya zimanê wê xwendiye. Karê sosyolojiyê li Zankoyê Hannoverê û Duhokê kiriye. Pisporiya vergerandina derûnasî û nojdarî xwendiye, kar kiriye û rayînêre li nik navenda nojdariya Regezan û bajarê Hannover. Di bîr û raya gihîştî de helbestên xwe û nivîsên xwe yên ser rexneya toreyî û wergerandina helbestvanên almannivîs tê naskirin. Şerezayê zimanên kurdî zaravên kurmancî, soranî, erebî, îngilîzî, elmanî û suryanî ye. Deh pirtûkên wî yên helbestan yên çapkirî bi zimanê kurdî hene û sê pirtûkên wî bi almanî hatine çapkirin. Wê demê weke deh pirtûkên wî ji bo çapkirinê amade ne. Tengezarê Marînî di kovarên Stêr, Pirs û Pêl de berpirsê destpêşkeriya Navenda Çanda Cîhanê li Hannover, Almanya, berpirsê Komîteya Kurdên Hannover, Navenda Rewşenbîrî û Ragihandinê, berpirsê Yekitiya Nivîskarên Kurdistana Rojava li Almanya ye. Guhdarên delal me xwest em bernameya xwe de nêzîk ve nasiya we bidin kar û jiyana şaîr. Kerem kin guhdariya hevpeyvîna me bikin. Kekê Tengezer dema we bixêr û destpêkê de ji bo derfeta vê hevpeyvînê ser navê radyoyê û malpera Rya Teze ez gelekî spasiya we dikim. Her wiha ji bo wergirtina xelata helbestê ez we bi dil û can pîroz dikim û serkeftinên mezin dixwazim di kar û jiyana we de. Ez jî gelekî spas dikim bo vê derfeta we dayî min. Spasî te, spasî radyoya Rya Teze her wiha malpera Rya Teze dikim. Her navekî zêrîn e. Hêvîdar im ku ev şêweyê ragihandinê her wiha berdewam bibe, bi pêş bikeve digel we jî. Gelek spas. Ji kerema xwe birêz Tengezer, radîkdorê me re hinekî dereqa jiyana xwe, salên xwe yê xortaniyê, karê xwe li Sûriyê me re bêje. Ez bi xwe wekû kesekî li Rojavayê Kurdistanê, li bajarokê Tirbespiyê 1959 ji dayik bûme. Di wê demê de xwendina min ya destpêkê ya navîn û ya em bibêjin ya abîtûr jî li wê dê min bi dawî aniye. Ta sala 1977 di pey wê re min xwest ez wêjeya toreya erebî bixwînim. Ez çûm her zankoya Helebê jî lê mixabin ew bi dawî neanî. Di sala 1978 de cara yekem koçî Elmanya kir. Li wê dê jî pênc sala heta 1983 destpêka 83 diyareke dî Li wê dê ez mam careke dî jî virîvîm ma welat. Di wê demê de jî hindek nivîsar hebûn. Ji salê heftê ve fêrbûna zimanê kurdî ez zû fêr bûm û tevgera siyasî jî sala deyekê kartêkirineke mezin. Ji bo hesta netewî wa kir. Lê min her didît ku hêla helbestê, hêla wêje û hêla zimanê Kurdî kêmasiyek tê de heye. Gereke ez wekû kes guhê xwe bidimê de. Min jî ji destpêkê ve mamostayê min jî gelekî baş bûn. Pêşî de Mihemed Şêxo bû û di pey wê re jî piştî ku ez zîvirîm mamosta Rizo rehma Xwedê lê bê û mamosta Zegros Haco û gelekî dî kar tê kirin. Di kovara Pirsêrê de Min cihê xwe hingî girt. Piştre kovara Pirsê jî me damezirand 1993 ya yekemîn jimar. Yanî çend sal in ku cenabê te li Almanyê dijî? Her du cara 25 sal. Birêz Tengezer we helbest nivîsîn kengê û çawa dest pê kir? Min ji destpêkê ve hij edebiyatê dikir. Her wiha yanî dema min xwendina min ya lîse yan jî ya Abîtûrê jî çendî ku zanistî bû, natural û zanistî bû lê min edeba erebî xwend. Ji ber beşê edebî de û zimanê îngilîzî de ez hinekî her du wadî jêhatî bûm, min edeb xwend. Ji ber wê yekê ez bawer dikim destpêka nivîsandina min ez sefê deha bûm yanî 1974 a min dest pê dikir min li strana guhdarî dikir çi Aram bana çi Yazidîn Temo bana wa min li ber wa carna wekû helbestên Bi rêzbend û terazû yanî ku rîtm tê de hebane min li ber wa dinivîsî lê ya ku gelekî ez pê êdî wekû bi nav hatime naskirin ku helbesta azad û nûjen dinivîsê yekemîn pirtûka min 1991 Rojavayê Kurdistanê derket ku kovara Zanîn weşanger bû. Bandora zimanê kîjan helbestvanî û wêjeya kîjan dewletî li ser we hebû? Helbestvanê û nivîskarê we yê hezkirî kîjan e birêz Tengezer? Gelek nivîskarên min hezkirî hene. Belkî kartêkirin ez bibêjim gelkî ji gelek cuda bûn ji aliyê ziman û wa gelek hebûn ên Seydayê Cegerxwîn heye, Seyda Tîrêj heye. Yê herî kartêkirina mezin bi hêla ziman de li min kir rehmetiyê Rizoyê Osê bû. Lê wekû helbestvan ez bibêjim min gelekî helbestên cîhanî dixwendin yê hatî wergerandin wa bi rastî ew helbestên kurdî yê ku bala min dikişandin sê çar kes bûn gelekî. Qedrî Can gelekî bala min kişand, Doktor Kemîran Bedirxan û Celadet gelekî bala min kişandin wekû helbestên ku gelekî nûjen û gelekî li pêşiya dema xwe dinivîsandin. Lê Rojin Bernas jî di dema wexta ku di Tîrêjê di 1978 dinivîsî Rojin Bernas ewa min navê xwe kola li ber cihên Diyarbekir Kavos Têrê li azmana ez dixwar kir û helbest gelekî kartêkirinê mezin li min kirin hiştin ez han dam ku ez helbesta nû binivîsim lê dawî de jî min Rilke gelekî xwend min Rimbaud xwend min Baudelaire xwend yanî helbestê cîhanî bêhtir kartêkirin li min kirin lê min xwest ez bi xwe jî wekû Kurdî hinekî ciyawazî bikim di va demê dawî de jî teknîk û hunera nû ez hewl didim bikêmasî bi kar bînim. Naveroka helbestên va bêşê naskirîne çima ev qasî êş cem va peyda dibe? Eger rojek xweşî di Kurdistan de hebe, Belê. yek dikarê ji me bixwaze ku em behsa êşê nekin di helbestê xwe de. Bêguman evîn jî êş e, welat êş e, bindestî êş e, jiyana me hemiyan êş e, koçberî êş e, derbederî êş e. Hemî jiyana me kurdewarî û Kurdistanî êş e. Ji ber wê yekê jî em jî çêliyê cih û dem û civaka xwe ne. Ev êş wiha wê derbikeve. Dibê ta dibê tiştekî îndivîduêl jî bê. Jiyana min bi xwe jî wekû taxekesî yanî ez bi xwe jî min gelekî zehmetê dîtiye. Hema min gince yan jî zarokatiya xwe nedîtiye. Tenê em ez pê hest bûme ku ez berpirsiyar im. Ji ber vê yekê bi rastî ew êşên xedar yê ku dijminê me li ser Kurda û yê ku min bi xwe jî wekû taxekes ku di civatê de yan jî di malbatê de wexta ku yek feqîr bibe wexta ku yek bibînê bavê wî ji ber behayê derziyekî nebe ku bi apantîs yanî em dibêjinê zayîdê ew kurmê dirêj ew roviyê zêde ku pê wexel bike gelekî gelekî zehmet e. Heta niha ew êş bi min re ye, di şeva jî bi min re ye, di xewna de jî bi min re ye, di xeyala de jî bi min re ye. Çawa di vê derecê bêguman gelekî zor e. 20 salî zêdetir e hûn Almanyayê ne û we gotî jî ji bo çi we dev ji Binxetê berda û çûn Almanyayê birêz Tengezer û ji Almanyayê hejmara Kurdan çend e ger hûn pê dizanin? Ez bi xwe Elmanya min hilbijart ji ber bi rastî ji piçûçkayî ve jî min hiş zimanê Elmanî dikir. Min gelek cara felsefa Elmanî dixwend. Em hinekî çaprew jî bûn Marks û ew jî kerdêkirinek ta radeyekê li me kirin. Yanî min bi xwe ji wa kesa me dixwazim bi zimanê dayikê bi xwe ez. Biaxivim ji ber wê yekê yan bixwînim zimanê dayika wa feylesofa wa. Min hej Almanî kir. Ez hatime Almanya. Bêguman Almanya min hilbijart ber welateyê ku ez jê hatim azadî tê de nebû. Cihê ku azadî tê de nebe yek nikarê xwe derbibirê, êşê xwe derbibirê, behsa siyasetê bike. Cihê jiyana siyasî tê de nebe, jiyana azadî tê de nebe man gelkî zor e. Tengezer ev navê we yê rast e yan va pseudonîm e yan paşnavê we ye? Na, Tengezar bi xwe navê min e, navê min î rasteqîne ye. Lê Na, min navê pseudonom li xwe nekiriye. Wetaya Tengezer çi ye? Tengezar, perîşan, belengaz, zorlêhatî, tepesa, xwelîsa û hemî tiştê ku nexweş û derd û êş û kul û kovan tê de hene di vî navî de ne. Xweştirîn helbesta ber dilê we kîjan e? Bi xwe bi giştî ez her helbestekê ku dinivîsim ku ya dî li pey binivîsim ez dibêjim ya ku berî bû û ya ku niha jî ez dinivîsim kêmasiyê wê hene. Yanî ew hezkirin gelekî ez xwe pê ve girê nadim. Lê gelek helbest cihê xwe girtine. Helbesta min jî ku di bîranîna Seydayê Ehmedê Nanî de ya 20 sala dibê ku ew gelekî hema hem bi navûdeng jî ye û hem jî kartêkirineke mezin wekû jiyanê jî li min kiriye ew helbest helbesteke dî heye derya dibêjinê de ew jî helbesteke evrînî ye lê ya ku herî bi navûdengtir di îngilîzî de di farsî de di tirkî û erebî dor 14 zimana jî hatiye wergerandin helbesteke gelekî kurt e bi navê Sêçirûs. Birêz Tengezer bi kerema xwe tu dikarî çend xetin ji wê helbestê me re bêjî? Min sê çirûsk bi dest xwe girtin, yek za bû çem û çikiya. Ya din hechecîkeke penaber û ya dawî helbesteke kelogirî. Her sê çirûsk gihane hev û li ser welatekî jibîrkirî girî, girî û girî. Bi dawî hat helbest. Zor spas. Ez bin tesîra xwendina cenabê te mam. Xweştirîn qonax di jiyana we de. Di vê demê de ez xweştirîn qonax di jiyana me de ez nizanim wê çi xweştirîn hebe lê her demeke ku ez di himbêza diya xwe de bûm min dît ku ez ya herî yê herî kêfxweş im tevî ku ez mezin bûm. Mixabin ew jî ji 2009 ve wexer kiriye. Lê bi giştî jiyana min ê Elmanya ez hindekî tê de bextewer im ji ber ez azad im tê de. Têkiliyê min baş in. Ez tiştê ku dixwazim ez bi xwe dixwazim ez dikim. Eva jiyana min ê Elmanya ez dikarim bibêjim min hilbijartiye û ez hilbijartina xwe ta radeyeke gelekî bilind razî me. Hûn rewşa helbest û helbestvanên Kurd çawa dibînin? Pêşî rewşa helbestvanê Kurd dipirse cîzan. Rewşa helbestvanê Kurd em dizanin rewşeke gelekî xirab e. Bi taybetî yê li hundirê welêt zehmet e, zimana gelekî nizanin, tiştê ku li ber destê we gelekî zor e, kêm xwendin e, derfetên jiyanê xwendinê nadin. Yanî yekî ku bixwaze binivîsê eger nexwînê weke paşmayîna xwe, backgrounda xwe bi zanebûnê nebe, tije neke, mişt neke wê nikare. Ew rewşa wa gelekî xirab e. Rewşa helbesta Kurdî jî ta radeyekê bi wê ve girêdaye. Mixabin ez bi rastî gelekî vekirî jî dibêjim rewşa helbesta Kurdî û zimanê wê hê rewşeke em dikarin bibêjin qeyranek tê de heye. Qeyrana hunerî tê de heye, qeyrana ciwaniyê tê de heye, qeyrana teknîkê tê de heye. Me qeyrana naverokê nîne, me qeyrana zimanê xwe nîne. Lê avakirina zimanekî dî ji bo helbesteke modern û postmodern yan jî ji postmodern werdetir hên em zehmete ye û zoriyê dikêşin. Qeyrana helbesta me bi rastî ya kurdî di wê dê de ye di avakirina zimanekî nû de bi teknîkeke nû, bi rêbazeke nû, ciwaniyeke nû û bi huneriyeke nû. Pir bala min dikişîne bi nêrîna we, bi fikra we, helbestvanê yê devrana me yê herî hêja, herî baş kîjan e, kê ye? Hûn dikarin çend navan bidin birêz Tengezer? Bawer bike ev gelekî zor e ev pirs. Yanî ez ê çend nava bidim eger ku tu behsa Kurdan bikê. Belê belê ez behsa Kurdan dikim. Lê ez yekî ku helbestvanek Bi giştî ez dibêjim di hêla teknîkî we de li gor têgihiştina min yanî ev axaftina min ya min e, behweriya min e belkî li dest hineke dîn nerast bî. Rojin Bernas wekû helbesta min berê jî baş dît, niha jî ez baş dibînim. Rênas Jiyan a ji Amedê ye. Hêla Başûrê Kurdistanê ve hîn jî Mehsûm Qoçan wekû helbestvanekî ta radeyeke gelekî mezin helbestvana me Gulnar Elî û ew jî hevdu ji Başûrê Kurdistanê ne. Helbestvanin gelekî di baweriya min de gelekî di asteyeke bilind ne. Rojhilatê Kurdistanê Ezîz Nametî bi navê Ava Şîn tê nivîsandin û tê naskirin. Ew helbestvanek û rexnegirekî jî zîrek e. Ji hêla me ve bêguman hê Ehmed Huseynî di serkêşiya wa de dileyze. Bêguman hin nav nedî derdikevin, nû derdikevin. Kurdî jî bi erebî jî wek Gewher Fetah niha ez nû helbestê wê ez dibînim. Gelkî kêfa min tê. Diyar e teknîka helbestê ya nû tê gihiştiye tê de û diyar e jî di edebiyata cîhanî de. Cana Seyda niha ew bi xwe xelka Kobanê ya Stenbolê ez bawer dikim niha dijî ez nizanim li ku dê bes ez bawer dikim Stenbolê dijî û yeke Efrînî jî ya ya bi navê Zafat Henan ew jî helbesteke niha nû dinivîsê lê ew gelek hêjê re divê lê ez bawer dikim eger ku xwe pêş bixe wê bê helbestvaneke hêja û gelek navên dî jî hene belkî min ji bîra kiribin lê ez wa niha dibînim. Birêz Tengeze, we navê helbestvanê ji her çar perçeyên Kurdistanê gotin lê ji Sovêta berê. Tu rast dibêje, tu rast dibêje eskerê bû yek, eskerê bû yek, eskerê bû yek. Dîsa, dîsa helbestvanê Sovêta berê pir hêja ne û gelek navan jî dikarim bêjim. Ez dixwazim. Ew Şikoy Hesen heye, eskerê bû yek heye, Ferîqeyê Yûsif heye. Saygê Îbo. Bêguman ew helbestvan ne gelekî gelekî mezin in. Yek wa ji bîra nake kartêkirina wa di zimanê kurdî de zimanê wa yê pak û gelekî xweş qet yek ji bîra nake. Ez daxwaza lêbihorînê dikim ku min ew navên hêja ku em tev de bi wan serbilind in ji bîra kir. Kekê Tengezer, pêşketina zimên de rola helbestê çi ye? Rola helbestê yek jê paqijkirin û bihêzkirina ziman e di aliyê wateyê de ji ber bi peyvên kêm wateyên zêde eva rola herî sereke ye. Rola wê bilindkirina jiyana ciwaniyê ya însan yan jî çêja wergirtinê ya însan bilindkirina wê ya guhdariyê ya huneriyê we ya herî sereke ku bikaribe jî derd û êşên milet yan jî başiyên milet bi şêweyekî hunerane de daxê ser kaxezê. Rewşenbîriya kurdî di çi astê de ye û li gora we rewşenbîr ji bilî nivîsînê çi kare pêşkêşî civaka xwe bike birêz Tengezer? Mixabin siyaseta me hiştiye ku rola rewşenbîran bibe weke dûvelank. Ewa gelekî nexweş e. Rewşenbîrê me jî diyar e hê ne di wê asteyê de ne ku li hemberî wê pêla siyasetê yan partîtiya ku li Kurdistanê heye serê xwe rakin. Eger hinek serê xwe radikin gelekî pêşin û piştî wê em ê yanî piştî wê nikarin tiştekî bikin. Bilî wê rola rewşenbîra ronakirina civakê û pirsê wê û êşên wê ne lê bi her hal rewşenbîrê me di rewşeke niha nexweş de ne. Ez hêvî dikim ku bikaribin di demên paşerojê de rewşa xwe baş bileyzin. Kekî Tengezer ger meriv demên berî û niha bide ber hev, pêşketina hunera kurdî hûn çawa dibînin? Niha muzîk û şano, hunerê şêwekarî di nav kurdî de gelekî pêşketiye bi rastî. Hêla şanoyê wa de em paşketî ne. Heta niha em ne pêşketî ne, em gelekî paşketî ne, yek karê bê nîne. Di hêla sînemayê de niha serê xwe radike lê di hêla helbestê û romanê wa de jî gav ne baş têne avêtin. Ez zanim karê we xêncî helbestnivîsê, karê şopandina karê medyayê ye. Karim bêjim hûn rojnamegeriyê we jî mijûl dibin. We dersên medyayê dida li zankoyê. Cenabê we televîzyonên û radyoyên kurdî çawa dibînin? Gilîkî karê medya kurdî di çi astê de ne? Û vê demê ji bilî karê helbestvaniyê hûn çi karî dikin? Bi rastî ragihandina kurdî hinekî amator e. Yanî televîzyonên me jî gelekî amator in. Hê cudayiyeke gelekî mezin di nav xeberçêkirinê de û xebergihandinê de yanî hê diyar nabe. Ew tayê ku di navbera we de hê diyar nabe. Ew di ew alfabeya ragihandinê ye ya bi taybetî televîzyonê we. Yê dî jî mixabin ew teknîka nû yan jî mass media nû wekû Facebook û Twitter ve jî bi şêweyekî şaş tête bikaranîn. Ew jî mixabin niya. Bi rastî ez gelekî jê ne hinek hene ne ku nînin çirûskin hene wekû Rûdaw wekû Kurdistan 24 û car carna programên dî jî hene. Lê bi giştî ragihandina me hê qels e, hê di destpêkê de ye û ragihandin dîrokeke dirêj e. Zanîna we ya zimanê kurdî pir dewlemend e, ferhenga we ya kurdî pir pir zengîn e û hemendemî de û zimanê almanî jî pir baş pê dizanin, carna ji almana çêtir jî dizanin. Ez dizanim wekî xwendkarê we alman in û wan re dersa dixwînin. Saeta we xweş. Ez gelek dilşad im ku kengî ez helbestê we dixwînim ez ê sureke xwe we re eyan bikim. Ez yek ji maşoqa Helbestên we me û berî ku ez we nas bikim, min helbestên we nas kirin, min gelek car gotiye we, min helbestên we nas kirin, min hunerê we nas kir, hestên we his kir û ez di vê di vê navberê de dixwazim spasiyeke mezin bidime we. Ev qas zimanê dayikê, zimanê kurdî hûn çawa hîn bûn? Ez jî gelekî gelekî spas dikim bo vê nerîna we li ser helbestê min. Gelekî spas. Ez kurdî fêr bûm, ez di malê de em kurdî diaxiftin. Piştre ez jî li her çar parçeyê Kurdistanê geriyame û dema ku liyek li derve jî bibe ez bi çûçkeyî ve li derve bûm, ez fêrî pirtûkê kurdî bûm. Yanî min Hawar 1979 min Hawar bi yek derbê xwendibû. Min kovara Rojnama Kurdistan ya ku Doktor Kemal Fuad dabû hev min ew xwendin, min Ronahî xwend, min Roja Nû xwend, min Stêr xwendin yê ku ji hêla Bedirxaniya ve dihatina belavkirin. Bi rastî ew handaneke gelekî mezin bû ku zimanê min bihêz kir û hin bi hin ez nêzîk bûm her cihekî, her deverekî çawa diaxivê, fonetîka wê çawa ye û ew û di aliyê zimanzaniyê de jî, lengûstîkê de jî min gelekî xwe westand. Yanî min dixwest ez bizanibim di hêla zanistî de zimanê me çawa ava dibe. Yanî ez ez hiş tiyoriya wa gelekî dikim. Belkî ev bû sedem ku ez jî gelekî bi hij stranê kevin dikim û xelkên kevnar yê ku ez jî dibêjim herekî kevnar ku diçê pirtûkek pê re diçê. Min gelek cara hevpeyvîn bi kala re kirine. Min helbestê Feqiyê Teyra, Melayê Cizîrî ez zarok bûm hê min dane hev. Jixwe helbesteke Melayê Cizîrî ya we Sebahul Xeyrê Xanim wexta min dixwend ez behwer bûm ku ew helbest farsî ye heta min Şêx Ebdulqudûs dît gotem got na ev helbesta Feqiyê Teyra ye. Belê, spas. Di jiyana we ya hunerî yan helbestvaniyê de çi astengî hatine pêşberî we birêz Tengezer? Bi xwe tu astengiyê nabînî wexta ku yek hişt tiştekî bike. Heza wî ji tiştekî re bê, bêguman wê zehmetî hebin yek ya dido, belkî dem zehmetî hebe, belkî cih zehmetî hebe. Ew lê bi giştî ez di hêla ziman de min zehmetî nedîtin. Belkî di hêla belavkirina berhema de car carna hinek behs bikin. Lê bi wexta ku ez bi xwe xwe qana dikim, min helbest nivîsî ez nizanîbûm li ser helbestê ez ê bême girtin yan bême kuştin, ser zimanê kurdî bi taybetî. Ji ber wê yekê çi bibê baş e. Ez dibêjim Ka zehmetî jî hebin. Eger zehmetî nebin tu nikarî bi pêş bikevî jî. Ji ber wê yekê ew zehmetî handan in bo pêşketinê. Min bi xwe bi rastî heta niha min zehmetiyê wilo gelekî mezin nedîtine. Me di zimanê me de, zimanê me gelekî xurt e, gelekî pê zengîn e, dewlemend e. Min di aliyê hunerî de jî yek karê zimanê me ji ber zimanekî çêker ye, yek dikarê zimanê xwe çêbike. Min gelekî hêza zimanê kurdî bêhtir ji hêza zimanê erebî dîtiye. Gelek cara jî Yanî ez almanî gelekî baş dizanim, îngilîzî jî baş lê almanî çêtir. Yanî ez nabînim gelekî gelekî kêmî almanî ye tevlû almanî zimanê fikir û felsefeyê jî lê kurdî dikarê bibê eger yek li ser xebatê bike. Ez dizanim we gelek berhemên helbestvan û nivîskarên almanî wergerandiye li zimanê kurdî û ya ji zimanê kurdî wergerandiye li zimanê almanî. Werger ne tiştekî hêsan e. Lê bi giştî divê yek di her du zimana de zanibê, tiştê ku nehêniyên zimana jî divê yek bizanibê heta wergerînê. Ez gelkî kêfxweş im ku ez karim min karîbû heta niha 200 nivîskarên Elman wergerîn me bo ser zimanê Kurdî. Berhemên çend nivîskar û helbestvanên Elman we wergerandiye birêz Tengezer? Ez bawer dikim gihaye bo 200 kesî ji ware ku min wergerandiye bo zimanê Kurdî. Pirtûka wergerê we hatine çapkirin? Min du pirtûkê wergerê. Kekî Tengezer, ev her sê peyîv, evîn, welatizî û dostnasî ji bo te tên çi wateyê? Evîn tê te jiyan, welathezî tê hebûn, dosthezî tê berdewamiya jiyanê. Te xweş got. Spas. Destkeftên gelê Kurd bo we tên çi wateyê birêz Tengezer? Ez hêvîdar im ew destkeftin gelekî tê wateya hebûna me. Başûrê Kurdistanê eger Kurdistaneke serbixwe bête avakirin qonaxeke me çêdibe. Ez hêvî dikim ku nêzîk bê ne dûr bê û hêvî dikim ji wan Kurdên ku li dijî Kurdistanekê dixwe vegerin ka mêjên wê Kurdistan çawa bê. Eger hebûna me ji bo ku em bêne parastin. Ji qetlîama û ji cînosayda we divê Kurdistaneke serbixwe ava bê. Kurdistana serbixwe baştirîn serkeftin e bo me. Spas. Kurdan pir zarov hene, fikra we dema ku bibin dewleteke neteweyî kîjan zarovê kurdî dê bibe zarovê fermî ya medyayê ya dem û dezgehên medyayê fikra we çi ye birêz Tengezer? Ez bi xwe dibêjim kurdî ne me maye zarav tenê. Bûne zimanên kurdî yanî ne tenê zaravên kurdî hene. Em ji bo hestê netewî dibêjin zaravayê kurdî. Lê ew bi xwe zimanên kurdî ne. Zazakî zimanekî kurdî ye, kurmancî zimanekî kurdî ye. Kurmanciya xwe zimanekî kurdî ye, goranî jî zimanekî kurdî ye. Ji ber vê yekê bi rastî divê em çi bikin ku em bibêjin em ê di welatekî azad û serbixwe de bin, gereke cihê hemî tiştî hebe. Yanî ew zaravayên yekî li ser yekî çespandî bê ez bi xwe ne gelekî di wê behoriyê de me. Nimûne Norwêc heye, nimûne Swêsra heye, nimûne Belcîka heye ku em baştirîn nimûne bo xwe bigirin. Hemî dikarin sereke bin. Ne yek li ser yekî ferz bibê. Hemî ber zimanê mîdya bin, hemî ber zimanê parlamentoyê bin. Hem yanî bo em ê yekî li ser yekî dî ferz bibin. Ez dibêjim tîpê latînî yê herî baş in bo me kurda tîp. Lê ziman û ew ez nabêjim zarava dîsa ez dubare dikim ev ne zarava ne ev ziman in. Yanî di navbera em bibêjin bi bi gelerî dibêjinê soranî û kurmancî de nêr û mê nîne. Nêr û mê bingeha zimanekî ye. Ev zimanên kurdî ne, ne zimanê kurdî ye û zaravên kurdî ne. Pirtûkên kurdî dinivîsînin, helbestên kurdî dinivîsînin, kurdî diaxivin. Bi nêrîna we zimanê kurdî têra vegotina mijarên zanistî dike gelo? Bi nêrîna we. Di behweriya min de zehmetî di wê lê de hene lê ku yek xwe biwestênê, kurdî zimanekî wiha ye ku karê Dikarin peyv çêbibin. Hin bi hin min zehmetî didîtin di demê tenduristiyê de lê hin bi hin me karîbû wa çend peyvan peyde bikin ku ji peyvên kurdiyê kevn em bigihên hev yan jî folklorê me. Roja îro edebiyata kurdî gihîştiye kîjan astê hûn çawa dibînin? Cuda heye. Yanî kurteçîrok û edebiyata kurdî ji hêla romanê ve me roman baş in. Helbest jî ta radeyekê Asteya wê baş e. Şano qels e, sînaryo qels e, drama qels e. Ew hêdî hêdî belkî pêk bên. Romanê me hê nebûne fîlm, ewe jî kêmasiyek e di navbera derhêner û nivîskar de hê ew xelek nîn. Kek Tengezer, berhemên we yê nû hene? Amadekariya pirtûkên nû dikin niha? Bi rastî gelek pirtûkên min hene. Yanî yê wergerê tenê ku ez wekû pirtûk çap bikim dor Dor deh heta 15 kitêbe hene. Ji bo çapkirinê jî amade ne bes min bi xwe ez nikarim çap bikim. Bi rastî gelek sedemê wê hene. Yek jê sedemê ku mewdayî me. Helbestê min bi xwe jî dor dîwanê min hîne çapkirî hene. Hemî jî amade ne. Çi bo girêdayê? Çi bo nikarim çap? Gelek sedem hene. Yek jê dema min gelekî çiware nîne. Ya di duwa jî bi rastî ew weşanxaneyê me jî nêzikî nivîskara nabin mixabin. Komûnîkasyonê de Kêmasî hene. Ew kêmasiyên komûnîkasyonê di navbera weşangêr û nivîskara de bêne hilandin, pirtûk karin bêne weşandin. Piştî terora DAIŞ'ê bi sedan hezaran Kurd berê xwe dane xerîbî û bûne koçber. Hejmareke van jî xwe giyandê Almanyayê. Gelo niha rewşa van li vir çawa ye? Ez zanim hûn rêvebirê kampeke koçberan Almanyayê ne. Kerema xwe çend giliya derbarê vê pirsê vera bêje. Bê guman te rast got, hejmareke gelekî mezin hatin bi taybetî piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser Kurdistanê û bi taybetî xelkê Şingalê û Başûrê Kurdistanê bêtir û yê binxetê jî yanî yê Rojavayê Kurdistanê jî gelekî hatine. Kurdên Almanya tiştê ku dikarin yê kevn ku li vê dine dikarin ji wan re bikin kaxezê wa diçîne cem karmendên hikûmetê Kaxezê wa ji bo manê çêdikin, yê nexweşiyê çêdikin û wa va karê wilo dikin. Em bi xwe li cem me jî karê sosyal e. Em weke şêwirmendê civakî ne. Şêwirmendê civakî jî karê wa yanî kaxezê wa hebin, kêşeyê wa penaberiyê hebin, kengî wê heq werbigirin, kengî heq wernagirin, Kî heye zarokê wa wê çawa ên. Em va kara dikarin bi ware bikin. Bi giştî jî kurdê dî jî xanî ji ware digirin hinek jî ku pêwîstî cil û macil wa jî hebin ew jî hinek daradeyekê alîkariyê dikin. Va alîkariya dikin wekî dî bi giştî hikûmeta Alman gelek alîkariyê pêşkêş dike. Destê we sax bin gelek spas. Birêz Tengezer ez nikarim derbarê rewşa ku îro Rojhilata Navîn çêbûye taybet welatê wan Rojavayê Kurdistanê pirs nekim. Niha Rojava demeke pir dijwar re derbas dibe. Ji ber alozî, şer û pêvçûn û ji ber êrîşên çeteyên DAIŞ'ê roj bi roj derd û zehmetiyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bêtir dibe û êş û kulên Kurdên Rojavayê Kurdistanê her ku diçe zêdetir dibin. Para wan bûye xeniqîn, pênaberî, dûrketina ji welêt rêvîtî û koçberî. Ev zelûlî û êş di berhem û helbestên nivîskar û helbestvanên binxetê de jî têne nivîsandin û nîşandan. Bi nêrîna we çi ye tevgerên Kurdan yên Rojavayê Kurdistanê û bi qasî ku em dizanin Serokê PYD'ê qala serxwebûnê nakin û xwe wekî perçeyeke hêza Sûriyeyê Demokratîk dihesibînin. Hûn çi dikarin bêjin gorî we xelkê Rojavayê li benda çi ne û siyaseta PYD û armancên van Kurdên Rojavayê qebûl e gelo yan na? Hûn Rojavayeke çawa xeyal dikin? Pirsa min hinekî dirêj derket biborînin. Bi rastî ez çi bibêjim yanî gelekî xemgînî ye ku hêzên Kurda li hev nekin. Armanca yanî weko bê gava pêşî ke eger Kurd bikaribin tiştekî bikin û bihêz bibin divê xebera xwe bikine yek û karê xwe bikine yek û dilê xwe bikine yek. Ev ji PYD'ê bêhtir tê xwestin. Ji ber PYD'ê mixabin heta niha bûye sedema ku gelek xelk jî ji Kurdistanê bar kirine. Yanî gelek têne girtin, em can siyasetmedar têne girtin, xelkê ku zimanê xwe biçekî rexne dikin têne girtin. Ewa PYD yek hêvî dikir ku newlo bê lê mixabin Her sîstemeke totalîter ku partî jî bê wê gihê şêweyê diktatoriyetê, serederiya diktatoriyetê digel xelkê. Mixabin PYD wiha ye ez hêvî dikim ku bikaribê dîsa li xwe vegerê û ew hêzên kurdî yê dî jî li xwe vegerin û werin xebera xwe bikine yek. Ev hêviya gelê me ye û ez bawer dikim wê gelekî ji koçberiyê jî kêm kê eger ku miletê me tiştekî wiha bibîne ku kurd nêzîkî hev bibin. Ya di dûa min berê jî got. Bi rastî heta Kurdistaneke serbixwe û azad çênebe bikêmasî niha du parçe bûn dikarîbûn Kurdistanekî di du ciha de çêbikin. Ez zanim ciyopolîtîk gelekî zehmet e lê dikarîbûn di du ciha de çêbikin Başûr û Rojava lê mixabin ku PYD'ê Em bibêjin em rê xwe ji Qendîlê distîne, Qendîl jî ta radeyeke gelekî mezin di destê Îranê de ye mixabin. Gelekî kartêkirineke mezin dike. Serxwebûna Kurdistanê baştirîn çareseriya bo êşê me kêm bibin. Belê rast e. Birêz Tengezer gotina dawî, peyva we ya dawî ku bixwazin bigihînin radîkdarê me kerem bikin. Du bara, sê bara û 100 bara jî ez gelekî spasî we dikim bo vê derfeta we dayî me, bo Radyoya Riya Teze û Malpera Riya Teze û bo te jî Bêla gelekî silavê taybet jî bo guhdarê we hene û spas bo guhdarê we dikim ku vî qasî karîbûn li me guhdar bikin û ez hêvîdar im min guhê we neêşandiye. Ez spasdara bersîv we yê hêja me mamosta rêz hurmet ji we re gelek spas ji bo hevpeyvîna me îroyîn. Ez jî careke dî spasî we dikim û hêviya serketinê bo we dixwazim. Radyoguhdarên ezîz werin em helbestê guhdarî bikin. Helbest ku rihê me ye, rih û giyan jî zimanê me ye, hebûna me ye. Fermo, bi pêşkêşkirina helbestvan Tengezarê Marînî guhdariya helbestên wî bikin. Mij ev helbest ji bo bîranîna wexerkirina Seydayê Namî ku 20 saliyayê ser re derbas bûbû, hate nivîsandin û diyarî bo giyanê wî pak e. Dem ji demê derdikeve. Em di himbêza tirsê de pîkol dikin, şîna te bi ser dîwana pêxwasan de mijda, dîlana bêreng ziwa li bersîbûnê siwara. Mirin te li civata xwe beşdar dike û li ser xewnên te stiriyan pal dana. Ma kê, ma kê xwe bi zer û reş pêçaya, nim meha ya. Hozanê min, hozanê min dîrokê çend sîxur, çend sultan li ber tifika xwe nivandina. Hozanê min dîrokê çend sîxur, çend sultan li ber tifika xwe nivandina. Rev tê, şev tê, dem tê. Her tişt melûl dibin û her tişt vedimirin. Tu, tu di nav tiraf û tirafê de mest dibî, şev di serxweşiya bêdengiyê de qîran dilûsîna, Hey, hey! Tu, tu yê li pîvanan têkçûna xwe tekûz dixemilînî, xwekujgeha bedew di velehiyê de dizûra. Ji xwe dûr mekeve. Ji xwe dûr mekeve dengbêjo. Dengbêjo, tu xewnan di dengên xwe de diçînî. Li ser reşpilikên xwe di lehey dimînî. Di naziyên min bûn yên bê xuşxuş li ber hev rawestiyan. Her tiştî bi dere hozanê min. Her tiştî bi dere hozanê min. Em berdewamiya tinazokan a dema tu dîtî rûbarekî bê dergeh leman. Dengbêjo, tu xewnan di dengên xwe de diçînî, li reşpelikên xwe di lehey dimînî. Tinaziyên min bûn yên bê xuşxuş li ber hev rawistiyan. Her tiştî bi dere hozanê min. Em berdewamiya tinazokan a. Dema tu dîtî robarekî bê dergeh lemand. Reşîniyê bê dawî kenand. Dengbêjo, tu xwe bi ser gavnemîna hilma min î bê pehnî de xûz dikî. Xwelî hêviya rojane ya zîzbûna te kedî bûye û şêjna min kenarekî bê qelam e. Dengbêjo, tu xwe bi ser gavna mîna hilma min î bê pehnî de xûz dikî. Xwelî, xwelî hêviya rojane ya. Zîzbûna te kedî bûye û şêjna min kenarekî bê qelam e. De bêje dengbêj û bibilîna, de bêje dengbêj û binehwirîna. Tevnepîrka te di mijgulên zerî û esmera de cot dike. Şîret zillikeke bê sondgirî dispêre Xwedê. De bêje, de bêje ser me amade ye bêje keser li pey hev rêz dibin bêje bila şimza bilendikin xwe ve biwerivin bêje bila min dal ji ber dengên xwe birevin bêje bila biwerivin bila birevin bila veçerin de bêje bêje dengbêjê min bêje. Komel ji giyan re bûye berpal û navmalî. Te jî zerdeştê min ez bê bahiştime. Gulvedana di rûpelê dawî de kiziriya û dengê mirinê dikê de bêje ez û tu li vir taveke tîna bi hêviya zivistanê ne bê nifir li xwe mikur tên de bêje dengbêj û bêje. Stranvano hekîmo ma bextê me ye tu bê zar û ziman ketî îro de bêje. Bînde cencera xwe bide nav û bistirîne bo xwe lê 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 wayê nazikê lê wayê. Helbestên Tengezar Marînî wek barek e, ji evîna bê sînor e. Ji berhemên wî pêlek ji hestê mirovî diherike. Belê hestên wî deryanîna hestê mirovî ye, ronaya ruh û giyanê mirovî ye. Helbestvan Tengezar Marînî bi çend peyvan û hevokan bi hestê xwe êş, evîn, hêvî, helwest, derd, kul, xweşî û nexweşiya xwe tîne der û bi hest û hizrên xwe asoyên befireh diafirîne. Taybetmendiya wî ev e ku hizrên xweş û tenik diafirîne, wênayên jiyanê bi gorî berjivandiya evîndaran rêva dibe. Fikra min Tengezar Marînî hezkirin û têçûnên evînî, êş û kedera evîndaran, postatîke ev qasî mezin şirove dike û tîne ziman ku xwenda wan zinde girtî dimîne. Belê, hest û hizrên helbestvan asoyên berfireh vedike. Germî û dilsoziyekê dide helbestê ji ber ku ev hest û jana dilê wê ye jî. Bi şanazî dikarim bêjim Tengezar Marînî pênûsa xwe ya bihêz berhemên giranbaha û giring bi rengekî gihîştî dihefirîne. Ez birêz Tengezer re xweşbextiyê û açixiyê efrandariyê mezin dixwazim. Guhdarên ezîz, veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Bername Bêlos Turkî pêşkêşî we kir. Heta nî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.